Belê temaşevanên birêz li ser pêşveçûnên Efrîna Rojavayê Kurdistanê û berdewamiya şer û pevçûnan û girjiyan di navbera grûpên çekdar bi xwe de û kontrolkirina Cebhet El-Nusra ji jimareyeke navçeyên Efrînê û navenda Efrîna Rojavayê Kurdistanê vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya şirove dikin. Te li axaftinê mêvanê me Mistefa Ednan Mistefa te guhdar kir. Ez dixwazim ji te bizanibim ji xwe ev e du roj in şer û pevçûn hene. Mêvanê min dibêje ne bi şer û pevçûn ev yan jî em bêjin niha Efrîn bi temamî ketî bin kontrola Cebhet El-Nusra de. Gelo muareze li kwî derê ye? Tirkiye li kwî derê ye? Rêxistinên navdewletî li kwî derê ne heta ku Cebhet El-Nusra derbasî Efrîna Rojavayê Kurdistanê bûne û kontrol kiriye? Kerem bike. Silav û rêz ji te re û ji mêvanê te birayê me Ednan re. Bê guman birayê me Ednan yanî xweşik şirove kir rewşa gi îro berdewam e. Yanî me re karî bêjî îro sê nahiye Cendêre, Şiyê, Ma'betlê zaid herêma Efrînê ev îro çû. Mayî Bilbilê û Raco û şêrewa ji herêma Efrînê di baweriya min de ew ê ew jî wexta gi bixwazin yanî di wir de nesekine ew ê karib wana jî bistîne. Ji ber çi yanî rewşek hevalê birayê Ednan jî îşaret kir yanî û di pirsa te jî de yanî tê bîra min wexta gi Cêş El Wetenî çêkirin ez hîna di îtîlafê de bûm di Nîsana 2018 de Wê çaxê pirsek min ji wan kir. Min got anha hûn vê cêş wetenî çê dikin li ser kaxetê. Hûn ê wezîr dîfa çêkin û erkana çêkin. Wezîr dîfa kari deh kesa ji Cebhe Şamiyê bineqilîn Siltan Mûrad û deha ji Siltan Mûrad bi Feyleqi Şam. Got erê em ê wilo bikin. Lê mixabin derneket wilo, ne rast bû. Wek Qit'ê ne munsecib ne ne wek hevdû bi hevdû girêdan. Ino ev e firqa thalîthê. Firqa thalîthê dibe ji kê ava dibe? Walla ji Cebhe Şamiyê, ji filan fesîlî, ji filan fesîlî, ji filan fesîlî. Çar pênc fesîl navê wan kirin firqa thalîthê. Lê her fesîlek ma di bin çîka xwe de. Berî du sala di bethekê de birayê me Şêrgor re min got ev Cêşil Wetenî derewek herî mezin bû Îtîlafê li xwe kir. Tu kêş wetenî tune yî, mecmû'et fesail in, her fesîlak mekteba wê yî siyasî heye, her fesîlak mehkema wê yî şer'î heye, her fesîlak şurtê wê hene û her fesîlak jî herêm li hevdû pe'r kirine, ev deh gund ji vê yar û deh gund ji ê dir. Ev yek. Canibê du da. Ser pirsa te. Mujteme'ê dewlî her du odê mom û mok lexw kirin, ne ma tu alîkariya de'm ne madî ne eskerî didi wan. Kî ma dida wan? Tirkî û Qeter dida wan. Gihaşt merhelakê ew jî perê kaş ne ma didan wan, bi mana debir û hal kun. Tîma xurt kesêl meabira, Cebha Şamiyê, Mebera Ezazê destê wê de ye û û Cebhet Nesra, Mebera Bab El Hewa destê wê de ye û hinek nizan kîja fesîl belkî Sultan Mûrad Mebera bi Mebera bi Qesedê destê wan de ye û hinek jî Meberê bi Nîzam. Fesailê meber destê wan de Ew man ê xurt ew êk perê wan hen û ratib didin. Ê din divê xwe bidebirîn. Xwe çawa bidebirîn? Diziya xelkê bike û nehbê bike û gihaşt îja taliya nehbê hat tiştek li cem kesî nema îja dara dibirin û dara îja dikin fehm û îja difiroşin. Yanî wed'ekî mere karê bêjê karithî yê tiştê çêdibe çi li Efrînê çi li herêmê din yanî bi vî rengî. Ema xerîta wanî Pêşbînî dike karvedanên navdewletî û herêmî li ser pêşveçûnên Efrînê çawa tên xwendin? Tiştekî nakin. Îro ev fesailana li kê gudarî dikin? Bi taybet li Tirkî gudarî dikin. Berê Qeterî jî hinek dema wan dikin. Tirkî kar wan bisekinîn û Tirkî kar wan nesekinînî jî. Yanî Tirkî guhê xwe wek anha te nişandî, pişta xwe dayî meselê, wek bî mana dibê fexarê tebiş ba'dû, kara bê kî zora kê dibe, anha tiştekî nake, eyî tedexul nake. Tirkî wexta tedexulê bike bi telîfonekê kare gişa bisekinîn. Lê tedexulê nake, yanî ima meşrû'eke di li cem Tirkî heye. Rojê bê ew ê zelal bibe. Ew Tirkî ji vana gelekî aciz bûye çel 50 serî ne nikare vî serî razî bik vî serî faa baş bihêle ev serî li bin guhê hevdû kevin heya quwak tenê bimîne seyterê li ser herêmê bike Tirkî teamilê guhê quwêr bike. Ev karîsak mezin ew herêm tê de ye. Em nikarin bêjin herêmek rizgar e. Herêmek rizgar e ji nîzam lê sulta li ser tiştekî wê şoreşê tune. Birêz Elî Koyan dixwazim ez dixwazim ez dixwazim wê yekê ji te bizanibim. Niha mêvanê me birêz Ednan got ev kontrolkirina Cebhet El Nusra ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê bê rêkeftin bû. Yanî hat radestkirin ji bo Cebhet El Nusra. Nerîna te gelo bi rêkeftin bû ya bi şer kontrol kir? Yanî berî mehekê jî yanî û ne ji anha dihatî xuyakirin tehalûfa Cebhet El Nusra û Emşat û Zenkî û Hemzat tehalûfa wan xurtir e ji elaqa wan bi Cêş El Hurr ya Fesaila re ya bi Îtîlafê re ne jî rût û gelek cara bi hevdû ketine carek din jî careke Cebhet El Nusra dîsa gaziya wan dihat yanî. Yanî ev hevbendiya wan kevn e ne ne îro yê em bêjin wilo bûyî. Mucered dext li yekî tê ê Cebhet El Nesra cahiz e. Cebhet El Nesra bil munasebê ji gişa xurtir e, eslîhê wê jê gişa bêtir in, îmkaniyatê wê madî ji ber mebera Babilhewa destê wê de ji gişa xurtir e û û herêma tê de Yanî diziyê nake. Ji ber îmkaniyatê wê heye ne dara qut dike û ne diziyê dike û ne çîkê dike. Fe wed'ê wê misteqir e û ji gişa jî xurtir e. Fe ew ê berê xwe bidê. Ema îtîlaf, min ji îtîlafê re jî got el wir bûm jî û û di pêr jî min got, min got hûn wek divê ew ê don di simbêlê xwe did bê min rûn xwariye. Hûn ev fesailana tu îtîrafê bi we nakin, tu ev fesail lê hûn dibêjin ev fesail ê me ne. Yanî mixabin çi karî dikin hûn newêrin beyanekê derxin bi dijê wan û ser karê dikin. Beynema ew dibêjin em xîtayê me yê siyasî heye dûrî îtîlafê ye. Îtîlaf ji xwe re wilo dibêje ji bo dewliyên ne mişkilê em tenişîn. Em tu beyana dernaxin. Îtîlafê heta niha tu daxuyanî Derneketî ji aliyê wê ve. Tu çi pêşbînî dike? Wê helwêst çi be? Wê çi bike îtîlaf? Nikar derxe. Wexta gi derxe dibe îtîlaf ji herêmê gişî here. Li hêla kê bisekine ew ê ew terefaya berra muesesatê îtîlafê di gişî. Nikare derxe. Îtîlaf diferice. Heya yek zora ê dibive ew ê wê çaxê ew ê jî mewqif bistîn. Ya du da îtîlaf li bende Tirkî ka ew ê Tirkiyeyê çi bike? Yanî îtîlaf rahiştî barekî giran van kêmaniyê fesaila kişî hiltîne diziya wan û kuştiye wan û çikê wan di bin şîarê ino hamilekî siyasî em hene em ji xelkê re bêjin tiştekî me li ser erdê tune kes nema guh dide me. Ev meqûla gi îtîlaf îro li ser kar dike ino em bêjin em li ser erdê hene. Û hikûmet heye meselê însanî kar dike gelek çîk bi. Ji ber vê yekê weda gelekî nexweş e. Di baweriya min de wê berdewam bike heta qonaxek gi Tirkî tedexul bik bê îca di vir dû bes. Wê bigihê ji kwî derê? Kontrolkirina Cebhet Nusra. Ew ê bigihê kî derê? Di baweriya min de herêma Cebhe Şamiyê a gi destê wê de ye ew xeta Ezazê heya Babê ye. Heta Cerablus jî ew ê ji dest wê here. Heta mebera derib Qesed re ew ê ji dest wê here. Lê ew şirîtayê bimîne yanî ew mebera Ezazê a gi temwîlê tê mumkin e Tirkî wan di wir de bê besivê ya ji wan re bihêlin yanî. Lê Efrîn ew ê here yanî tu wa wek birayê Ednan got yanî ew şerê wilo çênebûyî yanî di nabêna wan de. Baş. Dawîn pirsyar ez dixwazim ji te bikim. Ji xwe eger rewş wiha berdewam kir û bi temamî Efrîn di rojên bê de bikeve bin kontrola Cebhet El-Nusra de te got wê bigihê qonaxeke pêşketîtir jî di rojên bê de. Gelo ev pêşhateyên nû bi çi rengê wê bandorê li ser rewşa Sûriyê bi giştî, li ser opozîsyonê û li ser Kurdan bi taybetî wê bike? Berê ez herim vêya ez ê temam bikim gotina birayê Ednan li Idlib Hikûmet el-Înqaz heye, tabi'ê Cebhet el-Nesre ye. Ew hikûme giş li hundir e. Ew hikûmet karê xwe radibe. Bi rengekî qanûnî li gor qanûna Nesra daniyê yanî şerîa û tiştê wilo yanî. Ême hikûmeta me li Entabê yê, li Stenbolê yê, li hundir tune yê ew ê li raî mektebek çêkirine tu tefîla wê tune yê û tu tesîra wê li ser erdê tune. Beynema hikûmeta wan li ser erdê û di nav xelkê de ye. Ev nuqtak. Ya duda birayê Ednan anî ziman gi mebera hemam vekin û mebera a Ezazê bigirin kes namîne. Tu imkaniyat tune yê gi Cebhe Şamiyê karib xwe xwedî bike, ew ê jî xwe hel bike û ew ê ji xwe re her hala gi din yanî. Belê. A tesîra a tesîra wê yanî Malê Ednan dîsa got ez pê re min binek tehlîla wê yanî ana ket qonaxek din. Yanî îro nema îtîlaf kari bêje wella ev herêm di destê min de ye. Îro ev herêm ket destê munezema irhabî. Ev halak ew ê li ser bê avakirin dewlîyen enu mentiqak wek çawa DAIŞ herêmek ketibû destê wê û tehalif dewlî hat li DAIŞ xist û DAIŞ herifand ew ê îro bazarnî vî rengî çê bibin ya jî ew ê bazarnî din bi nîzam re çê bibin herêm meselen têke bin Bazarê gi Tirkî û nîzam bi hev dûr dikin. Nîzam dibê ev herêm dibê vegere. Fe îro ev herêm berê Tirkî digot destê Cêş El Hur de yî. Îro Cêş El Hur nema, ma munezema ke rehabî. Îden Tirkî nema kar xwe li vê munezemê bike xwedî. Ew ê ji Rûsa û nîzam re bêje lê muqabilî wê dibê tefahumek Tirkî û Sûrî ser mewdûê PYD û pkk hebe. Yanî anha Ma ba'd Efrîn wek dibê ne wek qeblehayî ne berî wê ye ew ê tiştnî siyasî baş ser ava bibin. Mewdû'ê me Kurda mewdû'ê me gelkî zehmet e. Girêdayî bi çareserkirina pirsgirêka Sûrî. Ew pirsgirêk îro dûr e, quwa dewlî ne li hev dû ye û nikare li hev dû be û piştî Okranya, Rûsya û Amerîka nikarin li hev dû bikin ser pirsgirêka Sûrî. Di baweriya min de ew ê ev hala xerab ew ê berdewam be di vê qonaxê de. Illa ge Amerîka bixwaze wek îşarat tên û destê xwe bi xurtî bide ser Rojhilata Feratê, Reqqa, Dêrezor, Hesekê û lê miqatebûnekê bike û wek digotin bi Nêçîrvan, Serok Nêçîrvan Berzanî rûnişt nûnerê Sûrî nûnerê Amerîka ê Rojhilata Navîn, Şerq El Furat wek divê, Rojhilata Feratê, û divê Kurd nêzîkî hev bibin û divê Kurd û Ereb nêzîkî hev bibin û dû re em ê îhtîmam mentîqê bikin. Hek ev stratejî Amerîkî xweşik xistibin serê xwe û bimeşînin, dema bê de mumkin e aramiyek di Rojhilata Feratê de çêbibe û bibe deriyek karibe hêzê muarada Sûrî û Kurda û gişî îdara hevbeş çêke. Lê heger serê wê tune be, tektîkeke, gotinekî ji xwe re davê, ev ê wed'ê me wilo bimîne bi vê xerabûnê. Zor spas ji bo Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriya.